Di salvegera sêzdaniya Erteja Wanê de hejmarek bajarvanî, saziyên sivîl û partiyên siyasî li ber pêkerê Ertejê Kombûn û Erteja Wêrankariya 2011 bi bîr anîn. Li qada bajêr jî pêşengeha wêneyan hat li darxistin, her wiha tîmên rizgarkirinê yên girêdayê bajarvaniyan jî pêşengehek pêk anî. Di 23 Cotmehê û 9 Mijdara 2011 da di encama du ertêjên wêrankar da 644 kesan canê xwe ji dest dabû û hezaran kes jî birîndar bûbû. Bajarvaniyên Wanê û Şaxa Yekîtiyên Mîmar û Endezyarên Tirkiyê Timoba Wanê bi daxuyaniya ragihandinê balkişan ser rewşa bajarê Wanê û diyar kirin ku hê avahiyên ji ertêjê zirar dîtî nehatine hilweşandin û bajêr bo ertêjeke nû ne amade ye. Sekreterê Şaxa Timobeyê Wanê Engîn Işık got ku ew bi xemgînî qurbaniyên ertêjê bi bîr tînin û li hember ertêjê nû banga tedbîr girtinan dikin. Wî dida zanîn ku di ertêja beriya 13 salan da nêzî 15,000 avahî ku zirar dîtibûn û biryara hilweşandinê hatibû dayîn nehatine xirabkirin û got ku ev rewş bo rûnişvanan xetereyeke mezin e. Xwedê neke sobê dospa rojê bêjî piştî depremek erdhejek çêbe em insaniyetê da zarok, biçûk, jin herkî hebe ê da caya dinî canê xwe qeyb ke. Merveçê de em hez dikin ki bê xirakirinê ew. Engîn dibêje ku bajarê Wanê li ser fayên ertêjê ye ku ew tim li benda ertêjan e. Wî got ku divê ew jî mîna Japonyayê xwe li hember ertêjan bajarê xwe ava bikin. Japonya 9-10 derece erdhej çê dibe. İnsan avahiyê xwe de qet xwe nehajîne nerabe belê em vira hiç erdhejeke sivik çê dibe bilî em xwe tawejin. Çünkü em jî dizanin dî avahiyê me ne bi quwet sekîniye ser pêyaz. Rastî ne yê hiloş e. Işık bi bîr dixe ku bajarvaniyên Wanê nêzî 8 sala dibin desthilatariya qeyûm daman e û wan nekariye tecrübeyên xwe yên teknîkî û mîmarî bi bajarvaniya re parve bikin û koordinasyonekê ava bikin. Wî got ku wan piştî hilbijartinên sû û êkê adarê li gel bajarvaniyên ku bin rêveberiya Partiya Wekebî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê da ye, koordinasyona afatê ava kene. Em geliyek ser mühendisiyê, mîmariyê, avahiyê daha bi quwet insan tê da rahat tê da rûnê servê çendê ser meçûd hebe em hazirin bikirin. Yek ji partiya ku beşdarê bîranînên ertêjê bûyî Dem Partî bû. Rêxistina Dem Partiya Wanê piştî ku serê sibê li ser ertêjê preskonferansek li darxist, beşdarî çalakiyên bîranîna ertêjê bûn. Kar û xebatê şaradariyê me lez û bez dane dest pêkirin hene, xebatê aliyê ji bo ertêjê tên kirin hene. Elbette hükümeta giştî jî ku dibe ku gelek tedbîran hilde vî awayî de jî xizmetê daha xurtir ji bo gelê Wanê bêkirin. Dilekçe her wiha bang li rûnişvanê Wanê kir û got ku dema avahiyekê ava dikin divê demildest serî li bajarvaniyê bidin û li gor rêw rêbazên teknîkî avahiyên xwe çê bikin û tedbîrên xwe yên şexsî bigirin. Hêjeyî gotinê ku heya amadekirina vê raportê waletiya Wanê derbarê bîranîna ertêjê da çi daxuyanî an jî bernameyek pêk neanîbû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.